Rêveberiya Xweser a Kantona Firatê bi daxuyaniyekê destnîşan kir ku di van kêliyan de gef û metirsiyeke mezin li ser Kobanê heye û bang li gel û raya giştî kir ku rûmeta mirovahiyê li Kobanê biparêzin. Rêveberiyê di daxuyaniya xwe de got, Di wan çend rojên dawiyê de êrîşên berfireh li ser axa Sûriye û Bakur û Rojhilatê Sûriyê bê navber didomin, bi taybet li dijî gelê me yê li Şehba û Minbicê. Her wiha di daxuyaniyê de hat diyarkirin ku armanca dewleta Tirk a dagirker tunekirina gelên li herêmê û dagirkirina Rojavayê Kurdistanê ye, ew jî xeyala dewleta Tirk a qirker e. Rêveberiya Xweser a Kantona Firatê da xuyakirin ku di wan kêliyan de an jî di van kêliyan de tehdîd û metirsiyeke mezin li ser Kobanê heye. Di daxuyaniya an jî di dawiya daxuyaniyê de Rêveberiya Xweser a Kantona Firatê da zanîn ku çawa çeteyên DAIŞ'ê li Kobanê bi destê şervanan hatin tunekirin wê vê carê jî dagirkerî têk here. Her wiha bang li gel û raya giştî hat kirin. Ji bo xwedîderketina li Kobanê werin em bi hev re rûmeta mirovahiya mirovahiyê li Kobanê biparêzin. Di rojava dewleta Tirk a da gotinê de tehdîd li ser Kobanê di Rojavayê Kurdistanê de bi ji hêla dagirkeriyê ve hene. Kobanê bûye striyê çavê wan. Di wan kêliyan de tehdîd û metirsiyek mezin li ser Kobanê heye. Ji lewra em dibêjin bila raya giştî wê bizane ku çawa çeteyên DAIŞ'ê li Kobanê bi destên şervanan ve hate tunekirin û mirovahiyê hêsanî hesane girt cîhanê di vir de deyndarê şervan û gelê me yê Kobanê ye. Dem dema xwedî derketina li Kobanê ye, ji bo xwedî derketina li Kobanê em bang li gelê xwe û raya giştî a demokrat, azadîxwaz, koalasyona navnetewî û hemû mirovahiyê dikin û werin em bi hev re rûmeta mirovahiyê li Kobanê biparêzin. Bijî berxwedana gelan, bijî berxwedana Kobanê.